Vakolîneke nû rola dije terorya Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanî di kuştina Qasim Suleymanî û Ebu Mehdi'l Muhendis de diyar dike. Di vekolînê de 15 berpirsên Amerîkî axivîne têde hatiye ku sê ji endamên tîmên Hêza Delta ji cihên nehînî û nîzîk ve balafirxaneya Bexdadê ya navdewletî di çileya 2023 de şopandin. Çavereya Qasim Suleymanî, Serkirdeyê Feyleqa Quds û Ebu Mehdi'l Muhendis dikirin. Li gorî malpera Yaho, şeva operasyonê sar bû û Aliyê Başûr Rojhilatê balafirxaneyê di demeke Kurd de ji bo çalakiyên leşkerî hat girtin yan jê wiha hikûmeta Iraqê hat agahdar hat ragihandin sê tîmên nîşanvanan 600 heta 900 metir ji herêma kuştinê hatine bicihkirin. Dema ji balafirxaneyê derket, yek ji nîşanvanan bi dûrbûna çavdêriyê ya kamîre rasterast dîmen ji balyozxaneya Amerîka ya li Bexdayê re vedûk hestin. Di vekolînê de hat jî ku grupa dije terorya Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî girêdanên wê yên kûr bi operasyonên taybet yên Amerîka re hene û sîxurên dije terorya Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî roleka wan ya sereke di kuştina Qasim Suleymanî de heye. Vekolîn behsa dema kuştina Qasim Suleymanî kir. Koçekdarên dije teror yên Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî dest bi derbasbûna bi dizî di nav balafirxaneya Bexdadê ya navdewletî kirin û cilûbergên karkeran li xwe kirbûn. Calê xwe ve berpirsê leşkerî yê Amerîkî got ku ew operasyon gelekî zehmet bû û gelek endam jê re pêwîst bûn. Her wiha kesêbkarê Wezîrê Bervanî yê berê radibe Chris Miller got ku amadekariyên wezaretê pêrabû ji operasyonên dije teror zehmettir bû. Di vekolînê de hat jî ku dema endamên Tîma Delta û endamên dije terorya Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanî li balafirxaneya Bexdadê bicîbûn, grupek ji berpirsên Amerîkî yên pilebilind di nav wan de Kîloç û Quds û Greenway û Biryanhok nûnerê taybetî Wezareta Derve ya Îranê di odeya operasyonê amadekariyên armançkirinê dikirin. Li gorî berpirsên Amerîkî koçekdarek ji grupa dije teror ya bi ser Yekîtiya Niştimanî ku cilûbergên efseran yên polîsên Iraqê li xwe kirbû, berê xwe da otomobîla Silêmanî û wê negirin û bi les parçeyên şûnmayên termê Qasim Suleymanî birin ji bo piştgirîna DNA û piştre xwe veşart. Qasim Suleymanî û alîkarê Serokê Giştî Hişda Şeعبî Ebu Mehdi'l Muhendis roja sê çileya 2020 li nîzîkê firokxaneya Bexdayê hatin kuştin. Artêşa Amerîka û rêveberiya Serokê Amerîkayê berê Donald Trump ew nûçe wek serkeftineke ewlehiyê belav kirin.